Eger meriv behsî qamplo bike an behsî seroketî bike û tecrîda niha li ser serok, helbeten destpêkê mirov bi nelet û bi em bêjin bi wehşiyeta dewletê navnetewî û bi siyaseta wan ê qirêj mirov vê qamployê bîr bînê. Bi rastî jî qamployekî dervayî hiqûqê însan, dervayî sîstema însanetiyê mirov vê mijarê dikare binirxînê. Çimkî ji ber ku xwestin armanca vê qamployê çi bikin? Ji ber ku seroketî fikirekî xwe bê sînor pêşkêşî dinyayê kir, fikirekî xwe bê sînor pêşkêşî jinên ê ku li ser dinyayê hemû jiyan dikin kir û îro jî helbetin fikrê serok li ber çava xuya dike yanî. Em bêjin ji ber ku ev dewlet qebûl nekir, dewlet nexwest ev fikir mezin be ji ber ku fikra seroketî sîstema dewletan ên qirêj têk dibe. Mesela sîstema wan bin dixînê ji ber ku mesela xwestin bi pir rêbazên wan bi pir cûreyên êrîşê wan xwestin vê tecrîdê giran jî bikin û heman demê li ser gelê Kurd û heman demê li hemû gelên cîhanê. Yanî tewkşînekî bê hempa li beramberî vê tecrîdê heye. Sêrî de navenda tewkşînê, navenda şerkiriyê helbeten Îmraliyê. Îmraliyê ê ku ew berxwedanê dide diyarkirin, Îmraliyê ew têkoşînê dide diyarkirin. Têkoşînekî pûla heye yanî têkoşînekî egîdî heye li wir. Mesela mirov dikare vê wisa binirxînê. Ji ber ku dijmin çiqas dixwaze vê tecrîdê giran bike ema lê mixabin ev giraniya û girankirina tecrîdê hemû bi giştî vala derdikeve, bi berxwedaniyê Rêber Apo vala derdikeve û mirov îro jî taybet refleksê gel li beramberî vê tecrîdê dibîne, meselen xwendina fikra seroketî, meşê ku derdikevin, protesto kirin, mirovê hemû li beramberî tecrîdê protesto dibîne, li beramberî tecrîdê valatiyekê derdixîne û heman demê jinên ku dinyayê de Mirov îro meyze dike di roja îro de fikra serok yanî li hemû dinyayê belav bûye. Serok ne tenê bûye serokekî Kurda, serokekî kura bûye yanî serokekî dinyayê giştî bûye. Ji ber ku hemû dinya bawer kirin ji vê fikrê, bawer kirin ji vê felsefê kî yanî ji derveyê felsefa serok, ji derveyê fikra serok ê ku demokratîk bide çêkirin, ê ku jiyanekî azad bide çêkirin, ê ku azadî bide çêkirin ji derveyê vê fikrê nî û helbeten em jî wek şervanê YPJ'ê Ji tecrîda ku her roj giran dike, tecrîda her roj dayetmeyê vê hereketê dike, tecrîda her roj dayetmeyê vê gelî dike kî ji bo ku fikra serok negihîje me, lê mixabin bi sekna îro şervanan didin raberkirin, bi sekna gel î ku dide raberkirin û bi sekna berxwedêrên ku Îmraliyê de wek Rêber Apo dide raberkirin. Yanî fikra serok ji bo me hemiyan dibe ji dibe gavekî ji bo azadiyê, gavekî ji bo aşitiyê, gavekî kî bi rastî jî em dijminê xwe nas bikin, ev sîstema kaptalîst î ku dayetmê xwe rojane ser me dike û sîstema ku wehşiyetê dayetmeyê vê gelî dike em vê fikrî nas bikin û em jî berdewamiya wê fikrê ne û wê felsefê ne û helbeten dinya hemû bi vê fikrê ketiye zanebûnê wê û roja îro de wê seroketî dixwînê û em jî bi yanê bi wê îdayê xurt kî çi bê nebê helbeten serok her tim di nav me de ye, her tim di nav me de jiyan dike û wê her jiyan bike jî û bi taybet bi xwendina serok îro çawa gel hemû serok dixwînê, pirtûkên serok dixwînê lê belê em jî heya dawî jî bi fikir û felsefa serok him tekoşîna xwe xurt bikin ji ber ku ji bilî serok tu kes şansekî bê sînor neda jin, ji bilî serok Tu kesekî ewqas baweriyekî û azadiyek nedojin, ev jî ji bo me hemî jinên cîhanê şansek e û em jî vê şansê girîng e çawa bişoxlînin. Helbet em jî bi vê îdayê tevlîbûnekî rast, meşandinekî rast, şerekî rast li beramberî vê dijmin û tecrîda heyî vala derbixînin.